دەم خۆش تەماشەوانین هێژا هەم بخێر هاتنە بەرنمەیەک نو ئاباسی ڕۆژ ji Kurdistan 24. Ragihandin medya yek ji stûnên bingehîn ê demokrasiyê tê nirxandin. Tê gotin gava mirov bixwaze asta demokrasiyê li welatekî bizanibe bipîve divê ji azadiya ragihandin û medyayê bidêre. Tirkiye di dema dawî de yek ji wan welatên ku azadiya rojnamegerî, azadiya medya, azadiya derbirîna ramanê tê binpêkirin tê binavkirin. Ev yek di destê yekem de ji bo medyaya Kurdî derbas dibe. Li gel birêvebira giştiya rojnameya hefteyî baz ji stüdyoya me ya Ankara'yê Hamiye Çelebi em dê van babetan bigirin dest. îro Serokvezîrê Tirkiyeyê Binalî Yıldırım gihişt Bexdayê. Li wir ji alî Heyder Ebadî Serokvezîrê Iraqê ve hate pêşwazîkirin. Her du serokvezîr babetên di rojevê de girtin dest. Yıldırım her wiha li gel berpirsên din ên Iraqê re jî civiye. Di van saetên nêzik de tê çaverêkirin Yıldırım bigihê paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê jî. Li vir Yıldırım dê Serokê Kurdistanê û berpirsên pilebilind ên Herêma Kurdistanê re got û bêjan dike. Karvedanên civîna Yıldırım a Bexdayê çi ne? Ji civînên Hewlêrê çi tê çaverêkirin? Diğer parlamenterê berê û çavnêrê gelemperiyê AK Parti Yahya Akman em dê van babetan di tewera me yekem de stüdyoya me Ankara'yê biaxifin. Birêz Akman destpêkê de bixêr hatine germ ji bo basî roja Kurdistan 24. Ez bi wê pirsê dest pê bikim. Seredana Yıldırım bo Bexdayê destpêka siyasetek nû gelo li gel Iraqê ye. Bele ez jî spas dikim êvar baş ji gelê temaşevanê Kurdistan 24 re dikim. Ev ziyareta ku Serokwezîrê me Binalî Yıldırım dike îro li Bexdayê û li Hewlêrê ji bo siyaseta rojhilata navîn û ji bo ev va meselê ku hadisê ku çê dibin re destpêkeke pir nû û muhîm e bi qenata min. Hûn jî zanin ev dorê 2 salaya münasebetê mabêna îdara Bexdayê Ankara'da de problem hene, mesele hene. Mabêna Bexdayê û Ankara'yê problem çê dibin, mabêna Hewlêrê û Bexdayê de jî problem hene. Ji wê ez hîvî dikim yani ev îdara Bexdayê ji neha wê de siyaseteke baş ne mezhebî yeke xweş li nava Iraqê jî meşandin bide, nava rojhilata navîn jî meşandin bide, ez wê hîvî dikim. Ji vê gore ev destpêkeke nû e. Dîsa Pirwezîrê Tirkî tevlî Serokwezîr re îro li Bexdayê ne wê derbasî Hewlêrê bibin. Meselê ekonomîk hene, meselê siyasî hene, meselê askerî hene. Di pir mesela de civîn çê dibin û dorê saatekî berî vê her du Serokwezîra agahî dan bû meselê ku mabêna Bexdayê û Ankara'yê de hatine ya mutabaqatê ku çêbûne bû wan agahî dan dinyayê. Em bi vê rastî kêfxweş bûn. Zêra dewletê emperyalîst em bêjin li rojhilata navîn naxwazin milletê Kurd, Arab, Tirk, Sunnî, em bêjin Şîî tev xweşî bi aştî heyata xwe derbas bikin pir vê naxwazin. Kekî Yahya tê gotin ku di rojeva axaftinên di navbeyna Yıldırım û Ebadî de ji babetên enerjiyê, ji babetên aborî, ji babetên avê zêdetir, babetên siyasî hatine ser maseyê. Gelo ew babetên siyasî got Ankara dixwest li Bexdayê bigirê desta çi bû? Berî ku Serokwezîr Yıldırım ziyareta xwe pêk bêne, Abadî beyanat da got em PKK li nav erdê Iraqê naxwazin ku Sincarê jî gerek PKK negirê, gerek Herêma Kurdistanê li wê derê em bêjin hakim bibe. Ev mesajên hene bûyî Tirkî mesajê xweş bûn. Tirkî jî vê tiştê dixwaze. Hûn zanin ku PKK li Tirkî hero pir insana dikujê, bomba diteqîne, li her derî terorê çê dike. Ji wê boy Daişê jî, boy FETÖ jî, boy mesela em bêjin PKK jî
tişta ku em fahm dikin mutabakat çêbûye mabêna Tirkiye û em bêjin Baxdayê de mutabakat çêbûye. Zaten mabêna Hewlêr û Ankara'da de divê meselê de tê îxtilaf tune bû. Yani divê meselê de zaten mutabakat hebû her wextî. Em niha pê yani kêfxweşin ku abadî jî îro hatiye vê noqtê ev tiştekî baş e yani. Kek Yahya Vê memnûn Abadî rastî di pres yani. konferansê de got ku ew hêzên ku ne Iraqî ne nikarin li Şingalê bimênin. Lê tê gotin ku PKK xwe bi şiklên din li Şingalê organize kiriye. Di nav heşda şabî de bi hin navên din li Şingalê xwe organize kiriye. Gelo vê babetê Ankara çawa dinirxîne. Yani îro PKK YPG aliyekî aşkere ji taraf Amerika ve em bêjin destekê dibînê. Yani ev ê dibînê, alîkariyê dibînê. Ji vê jî Tirkî jî ev mantıqa Herêmê Kurdistanê jî herkes ji vê tiştê rahatsız e. Îro PKK ne mümkün e bi tenê serê xwe ev qasî tesîrê bike li Sûrî, li Tirkiye, li Iraqê ev qa tesîrê çê bike. Fakat îro di çend rojî dî li Amerîka serok tê guhartin. Ev serokatiya heta niha ya Amerîka em bêjin piştgirêke pir mezin da PKK war tê fehmê ku ev piştgirêk vê werê guhartin bi texmîn wê werê guhartin ku werê guhartin li wê derê ev li sîn carê jî em bêjin li va mantiqê din jî PKK wê nikaribe vî şeklî hereket bike. Lewra di qenaata me de PKK ne hereketeke yani em bêjin Kurdiye û serê xwe hereket dike. Hereketeke bi dewletê emperyalîst re hereket dike û li vê derê ya pirî jî zerarê didê Tirkî, didê insanê Iraqê, didê insanê Sûriyeyê em hêvî dikin ku di nav milletê me Kurd de jî temsîlciyê wanê yani numendewanê yê heqîqî derkevne holê. Mesela Astana'yı da jî dizanê Tirkiye bi Herêma Kurdistanê re münasebetê dike. Dibêje Kurdê li Sûrî yê ku ne tarafê YPG bin gereke herin Astanê nav vê civînê de werne dîtin. Ev na tiştekî nûyê tu dibêje Kek Yahya ango Türkiye Ankara ji Hewlêrê ji Herêma Kurdistanê ev daxwaz kiriye ku ew hêzên gol derveyî pêdene wekî em bêjin eneke di destê yekem de di Astana de werê temsîlkirin li wê derê beşdarî bike. Belê. Yani Tirkiye vê dixwaze ji wan re jî dibêjî ji Kurdê yani ku Sûriye dijî re jî dibêjî ku Herêma Kurdistanê ji wan re muwafaqetê bike bêjê ku hûn ew em vê qebûl dikin yani bi temsîlcîtiya Kurdê Sûrî hûn werin li vê derê daxilî vê civînê bibin ve ev mesela haftiya çûyî nav rojnaman da derbas bû ev jî talebeke Tirkiyeye yani ev bi tişta ku ezarim hatiye qebûlkirin jî yani. Birêz Akman her wiha ez werime ser babetekê ku Türkiye gelekî di tanî rojevê li ser wê qise dikir alûziya girêdayî heşta şabî heta Tirkiye destnîşan kiribû ku xeta sor ji Tirkiyeyê re ger heşta şabî di operasyona rizgarkirina Musulê de beşdarî bike, di rewşa Telaferê de beşdarî bike û heşta şabî sucbar dikir bi gelek tiştan. Niha heşta şabî wekî hûn dizanin wekî beşekî ji artêşa Iraqê hatiye qebûl kirin. Her wiha helbesta Tirkiye jî gelo beramberî heşta şabî hatiye guhertin. Yani heşta şabî bi qenaata min berê jî îfade kir. Yani ku eger em bêjin em Daişê ji holê dirakin, em Daişeke nû bên neşûnê ev ne stratejiyeke rast e. Yani ew insanên nê ku eger li wê derê operasyona bikin lazim e yani resmî bin, lazim e girêdayî bin bi dewletê ve, lazim e qetliama nekin, lazim e ji bo îxtilafê mezheba, ji bo îxtilafê em bêjin zimanan neçin insana nekujin, insanê masûm nekujin. Eğer vê hereketê bikin ferqawan û Daişê tune ye. Tirkiye di vê meselê de nav netewî de pir mücadele da bi rastî yani bi qenaata min piştî mücadela Tirkiye û belkî Herêma Kurdistanê û çend evên dî ev konsepta wan
gerek hinekî hatibê guhartin ez wer divê qenaatê dema hatibê guhartin va qetliyama nekin neşine ser insana bi aliyekî düşmantî çünkü li vê derê yani dibêjin em insana diçin ku ji zulmê xelas bikin. İnsanê ku merî ji zulmê xelas bike tu tekrar bi şeklekî dî wan zulmê bikî, wan eziyetê bikî ev ti mana vê tune ye yani. Gerek ev ne kadara insanê me bê yani insanê Iraqê bê yê Sûrî bê gerek ev siyaseta mezhebî hatibê guhartin ez hîvî dikim İran jî îdara Iraqê jî diva meselan de gerek hinekî yani ji xwe pirs bikin û siyaseta xwe biguharin. Birêz akmanha Türkiye de her warî de her dem dibêje em yek parçeya xaka Iraqê diparêzin. Lê di waqî de di realîteyê de li Iraqê gelek pirsgirêk û alozî hene. Pirsgirêka mezhebî yek ji wan pirsgirêkên gelekî mezin e gol Iraqê tê jiyandin. Her wiha pêkhateyên li nav Iraqê xwe di rewşek ewle û rewşek asayî û rewşek aştiyane bijîn de nabînin. Gelo Türkiye vê rastiya Iraqê nabînî. Rastiya Iraqê bibînê jî lazim e em ev insanê ku di rojhilata navîn de dijîn bi aştî derbas bikin vî îşî bi hevdû. Yani îro em bêjin Herêma Kurdistanê li gorê distûra, li gorê anayasa Iraqê heqên wa hene. Lazim e ev werin muhafazakirin. Lazim e li ser mezheba dewleta Iraqê siyasetê çê nekê. Li gorê distûra ku berê hatî danîn ew heqê Sunniyan, Şiiyan yê Kurdan yê din warne muhafazakirin gerek bi vî şeklî siyasetê dewam bike. Yani hîviya Tirkî di vê noqtê de ye em jî divê meselê de yani divê ew de hîvîdarin. Fakat her tişt weke hîviyan dewam nake. Malum e yani îro pir tiştî yani rejima Iraqê hem zamanê Malikî de hem zamanê îbadî de pir cara li gorê mezhebiya hereket kirin. Li gorê ew ê hereket kirin. Bi rastî Tirkî vê naxwaze. Em vê naxwazin. Em naxwazin vî şeklî yani devam bibe, vî şeklî ev iş devam bike. Ango em dikarin bibêjin ku ev nêzîkahiya di navbeyna Ankara û Bexdayê de nêzîkahiyeke demkî ye. Pêdivîstiyeke demkî ye ku di vê konjüktûra îro de ji bo vê konjüktûra îro di navbeyna Ankara û Bexdayê de pêk tê. Em hîvî dikin devam bike. Em hîvî dikin ne demî bê. Çima çünkü yani li va dera pir hesabı kitabı devletên emperyalist heye. Eğer ku ew insanê îro îdara Bagdadê dikin hakikaten yani ku milletê Iraqê piranvî ve temsil dikin gereke menfaatê Iraqê gişkî yani ew bikin müdafaa bikin gereke ne bibine temsilciyê Şiiyan tenê ye herkesi temsil bikin and divê baweriye dene divê hîviyê dene alaqê Tirkî ku Herêma Kurdistan rejî bi Bagdayê rejî bi Îranê rejî em bêjin bi çiqa dewlet û ew ê mantiqê re xweş bibe ji boy aştiya vî milletî ev tişt fayda dide. Kek Yahya wiha dihata hezirkirin ku di navbeyna Ankara û Tehranê de jî nêzîkahiyê rûdaya heta Ankara, Tehran û Moskov bi hevdûre civîn pêkanîn. Lê hefteyek ser ve derbas nebû. Navbeyna Ankara û Tehranê de sucbarî hatine kirin. Heta berî du rojan ji Tehranê kesên pilêbilindê herî mezin Ankara sucbar kirin ku destêwerdanê de heremê de dike û gotin ku Türkiye de heremê de dagirkeriyê dike. Û tê gotin ku Bagdad parametrên İranê de tevdigerê. Hatta yani Malikî heta berî di sê rojan jî li İranê bû û ji İranê tê gotin ku hin iznan hin tiştan dixwazin ji wir werbigirin yani fermiyeta xwe. Belê di mesela Sûriye'de hûn dizanin ku pir em bêjin askerê Hizbullahê û askerê İranê di vê derê de herbê dikin. û İran dixwaze di Sûriyê de roleke pir mezin bi dest bikeve. Fakat
îro em herkes dizanin ku di Sûriyê de nüfusa em bêjin Şîîyan ya Nusayriyan nispeteke pir hindik e. Yani divê nispeta hindik temsiliyeta Sûriyê çênabê. Yani serokatiya Sûriyê nikarin bi vî şeklî berdewam bikin. Lazim e divê îdarê de Kurd hebin, Erebê Sunnî hebin, Türkman hebin, pir yani insanê her mintiqê li wê derê werine temsîl kirin, li wê derê hebin. İran di Sûriyê de jî, Iraqê de jî maalesef siyaseteke pir em bêjin ne baş devam dike. Ji vê mesela Sûriyê'de Türkiye û Rusya inisiyatifek standin. Ev inisiyatif gotin di Sûriyê'de em lazim e yani evê bikin aştiyekê bên meydanê û ev jî di garantoriya Türkiye û Rusya'da devam bike. Ew beyanatê ku dibêje Iraqê İranê kirin ji ber heseda vê mutabaqatê ye. Ji ber heseda mutabaqata mabêna Tirkiye û Rusya'da ye. Fakat îro yani dünya gereke mecbur bibe ku Sûriyê'de jî aştî çê bibe. Ser 500,000 insan re li wê derê insan hayata xwe ji destan em bêjin jiyana xwe ji destan gereke ev tişt dewam neke. Li Helebê tiştek nema. Li Helebê herkes koçber bû em bêjin. Li pir mintiqê Sûriyê jî insan koçber bûn. İran divir de siyaseteke pir nebaş dewam kir. Ez hîvî dikim û taliya vê mehêde li Astanayê ev civîna ku çê bibe İran jî li wê derê heye. Yani aştiye ku mutabaqateke devamî yani ya zamanekî dirêj li wê derê çê bibe ev boy rojhilata navîn her kesî re pir û pir mühîm e. Fakat ez kabul dikim yani Serokwezîr Yıldırım wekî got destpêkê de me gotî dva saetê nêzik de diyara wê bigihê paytexta Herêma Kurdistanê Hewlêrê çaverîkirinên Ankarayê ji vê seredana Birêz Yıldırım bo Hewlêrê çi ne? Yani mabena Hewlêr û Tirkiye'de Ankara'da münasebet zamanekî pir dûr ve bi qenata min pir baş devam dikin. Yani em hîvî dikin ku bi aynı şeklî devam bikin. Yani ew birayê min wê derê, birayê min Kurd te ji va hadîsa terora zirarê nebînin. Em vê hîvî dikin. Hak û hukûkê wan wê derê müdafaa bibe, em vê hîvî dikin. Me hinekî berê jî got Türkiye siyaseta xwe ya Iraqê tenê ne ya Sûrî daxî bi îstîşara Hewlêrê re devam dike. Çünkü li vê derê yani îdara Hewlêrê weke îdareke meşrû boy Kurdan tê dîtin li wê derê. Çünkü ew birayê min wê derê terorê naxwazin. Naxwazin insana em bêjin bikujin. Dibe bira Kurd li herêmê xwe de li ciyê xwe de bi aştî û bi xweşî devam bikin. Vê dixwazin divê mesela ku münasebetê mabêna Baxdayê û Ankara'da de jî bi qenata min ji bo Hewlêrê pir û pir mühîm e. Çünkü pir cara em zanin ku alaqê iktisadî mabêna Ankara û Hewlêrê de Baxdad divî zamanê ku münasebetê nexweş da nedixwast berdewam bike. Meselê petrol de meselê vekî dî de nedixwast berdewam bike. Ev mabêna Iraqê û Tirkî Ankarê ku xweş bibe gereke Hewlêr jî ji vê îstifade bike. Ez jî vê ziyareta Serokwezîrê Tirkî di vê manê de bi rastî ez mühim dibînim. Di evê de di holê de pir mesele hene. Mesela Sincarê heye, mesela ku PKK tê vadera ew dike dijîn ew hene, meselê petrolê hene, pir hadîse hene û ji her tiştî mühimtir bi qenata min Türkiye siyaseta xwe ya rojhilata navîn bi îdara Hewlêrê re tev devam dike. Ev jî carna pir insana rahatsız jî dike. Kek Yahya Herêma Kurdistanê duwarî ewlêya herêmî de wekî warekî ewleyî, cîgahekî ewleyî, navendekî ewleyî aştiyane de herêmê de tênas kirin. Türkmen, Xristiyan, xwe li Kurdistanê wekî pêkhatiyên yeksan dibînin. Bijardeya Tirkiye jî li herêmê de
ne Hristiyan tane Kurd Türkmen jilve derid aştiye de devam dikin hayata xwa. Yani Arap jî devam dikin hinek hene hindik jî bin nüfusê wan wê derê. Sünni jî Şii jî herkes jiyana xwe xweşî devam dike li Herêma Kurdistanê. Ya ku tişta ku em zanin hûn ji me çêtir zanin ama yani em bu şeklî zanin. Belê yani hûn çawa dinirxînin ev warê ewleyî ev warê aştiyane ku li Herêma Kurdistanê tê jiyandin hûn wekî siyasetmedarekî di nav Partiya Desthilat de di qadekî bilind de hûn vê pozisyona Herêma Kurdistanê çawa din. Rastî em ji vê memnûn dibin. Heta ku carna dixwazin hadîsena li wê derê çê bikin em pir pê müteessir dibin. Em dibêjin yani îro Herêma Kurdistanê li wê derê xweşî heye, aştî heye. Yani îro di nav em bêjin Sûriyê ev qasî herb heye, li mantiqê Iraqê dî herb heye. Ew birayê me wê derê di aştiyê de bin li xweşiya me tê. Wekî dî jî yani sîstema ku li wê derê hatî çêkirin, sîstema demokratîk ku hatî çêkirin jî bi piranî ve insana memnûn dike. Yani insanê Müslüman, ne Müslüman, Şiî, ne Şiî, Kurd, ne Kurd, herkes li wê derê bi xweşî devam dike. Bi qenata min ev tiştekî yani mînakeke xweş e boy dinyayê jî, boy rojhilata navîn jî. Yani gereke ev mînak ji wa mantiqê din re jî yani bibe misaleke baş û devam bike. Yani hîviya me di vê noxteyê de ye. Kek Yahya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di hemû hevdîtinên xwe de di hevdîtina xwe herî dawî bi serokê Fransayê François Hollande re jî hate ziman gava ku Hollande seredana Hewlêrê kirî ku bijardeya Herêma Kurdistanê bijardeyeke peyvajoya serxwebûna Herêma Kurdistanê ye. Li parçeyên din ên Kurdistanê jî di nav yani di wan welatan de Kurd got bigihîne mafê xwe yeksanî. Yahya Akman dîtina te di wê babetê de. Yani ez jî bu şeklî dibînim ku yani Mesûd Barzanî jî li va herêmên din jî dixwaze piskirêk bi xweşî werne hal kirin. Ne bi şer werne hal kirin. Yani bi civînê werne hal kirin. Hûn jî dizanin ku Tirkî dîsa bi münasebet û irtibata Mesûd Barzanî re ji berî vê bi 4 salan pêvejoka çareseriyê li Tirkî dest pê kir û pir em bêjin destgirêk Mesûd Barzanî jî em bêjin destek bû ji vê evê re milletê me Kurdê vê derê jî pir vî îşî kêfxweş bûn feqet mixabin pir mixabin ku ev em bên rejima PKK ku di dest dewletê emperyalîst de nexwastin ev berdewam bike, nexwastin Kurdê me Tirkî jî bi rehetî, bi xweşî heq û mafê xwe bi destê xwe bigirin, bi xweşî heyata xwe dewam bikin, nexwastin vê bikin. Dîsa dest bi şer kirin û dîsa insanê masûm kuştin. Her wekî di rojaberê li İzmirê di doyê PKK'lî xwastin ku belkî di 100-300 insanî bikujin, heyata wan, jiyana wan ji dest bigirin. Muvaffaq nebûn, de insan şehîd bûn di wê derê. Pir hadîsê vî şeklî çêkirin maalesef. Ez dibêjim Mesûd Barzanî li Sûriyê jî boy Kurdan sîstemeke aştî bi xweşî yani dixwaze bike. Fakat li wê derê jî Amerîka destgirêkatiya YPG û PYD dixwaze ku sîstemeke li muqabilê em bêjin hem Herêma Kurdistan hem ya Tirkî li wê derê derxe û bixwaze menfaetê xwe yî rojhilata navîn bi destê wan tesîs bike. Em bi vê nexweşin. Ama ez dîsa dibêjim siyaseta Mesûd Barzanî yani bûy Kurdan li va herêmê din jî tişta ku gotî ez bûyî bi xwe re jî carê tevlû serokkomarê me Recep Tayyip Erdogan re li Diyarbekirê em beşdar bûn, me sohbet jî kir. Yani siyaset û xwestina wî li boy evê li boy gelê Kurdan di aliyê aştiyê de ye tişta ezanim. Kek Yahya her wiha îro hate ragihandin ku girêdayî vê rewşa awarte girêdayî qerarnamayên ji cihê qanûnê ve li Artuklu, li Üniversite Artuklu çendîn Kurdzan ê gul vê derê
xaba dikirin ji kar hatine dûrxistin gelo ev yek ji bo pêvajoya aştiyê di navbeyna Türkiye'de navbeyna Kurd û Tirkan de astengiyan der naxê yani dûrxistina zanyarên Kurd ji üniversiteyan. Na de pêvejoka çareseriyê de di wî zamanî de bûy heqê mafê mirova yê Kurdan pir gavên mihîn hatine avêtin. û Tirkî piştî vê çareseriyê piştî PKK got ez şer dixwazim gotin ku got me ev gav bûy milletê xwe avêtin. Nebûy PKK, nebûy HDP, nebûy xatirê wan me avêtin. Ji van jî gaveke tenê jî şûn ve natî avêtin. Binê îro ez insanekim mesela de televizyoneke Kurdî de xeber didim. Îro televizyona Kurdî li Tirkî jî heye TRT Kurdî. Wê derê jî em xeber didin. Ev di vî zamanê em bêjin çend salê taliyê de li Tirkî derketine holê. Îro em bêjin nivîskar dikarin bi Kurdî binivîsin pir mav derketin holê. Fakat pir insan ji va bi temamen irtibatê PKK re ku derdikevin yani ku tev vî îşî meşandin didin îro PKK em bêjin pir insana dikujê bombata vê jê deran terorê dike bi rastî dewlet jî ji van re dibêje hûn nikarin vî îşî bikin. Yani hem ji aliyekî ve terorê münasebetê bikin ji aliyekî ve jî hûn bêjin em nivîskarin ev her du tev nameşin. Belê. Lazım e hûn tercîha xwe aliyê demokrasiyê bidin, aliyê aştiyê bidin. Yani ev qararnameyên ku ne derdikevin yê piranî ve di vê noqteyê de derdikevin. Belê. Gelekî spas birêz Yahya Akman ku stûdyomayê Ankarayê tu beşdar bûyî parlamenterê berê û gerinendê gelekî spas. Temaşevanên hêja vîayem avaye hatin dawiya tevera me yekem ya Basîroj tevera me duem de stûdyoya me ya Stenbolê em dê li gel Hamiyet Çelebi birê ve bira giştiya rojnameya Bas. Carek din silav temaşevanên hêja li gel Hamiyet Çelebi birê ve bira giştiya rojnameya Bas tevera me duem de em dê rewşa medyayê li Bakur û li Tirkiyeyê bigirine desta. Birêz Hamiyet Çelebi destpêkê de bi xêr hatine germ bo bernameya Basî Roj a Kurdistan 24. Ez ji wê dest pê bikim karê wê nû pîroz bê û rewşa rojnameya Bas ya hefteyî niha li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê çawa ye. Roj baş, sağ spas ji bo xwestekê te ji bo pîrozbayiyê. Me bi demekê Kurd bi dest bi weşana bi rengekê nû bi bas nivîsê kir, bas heftenameyê basê me kir. Hûn dizanin asas ne ew rojnameyek nû ye. Ev di sal sê salê jî ew karê me berdewam dikir. Tenê me karê îdarê piçekî hat guhartin û me yeka nû ava kir. Lê me karê me ji berê ji îro ve heya ji do ve dewam dike. Yani em rojnameyek ne nûne asas. Lê ya ji berê ve me gelek tiştê ser rojnameyê çê kiribû û em dîsa amade ne dîsa dewam dikin bi awayekên nû bi hestekên nû me dest pê kir em dewam dikin ana hejmara dudo me îro weşand em ê înşallah berdewam bikin. Birêz Şerebî li gor baweriya we bas nûçe bas heber karî bûye xwe bigihînê raya giştiya Kurd, raya giştiya Tirkiyeyê bi awayekî ku hûn dixwazin. Yani armanca me em rojnameyek gelek bi awayekî giştî bikarbînin
armanca me eve û em dixwazin geş jî bibin li Kurdistana Bakur û dizanin bas nîvs grubeke medyaye ne ji nû ye ew devam li Kurdistana Bakur jî bi destê bas rojnameya heftenameya bas nîvsê em ê devam bikin. Di armanca me de geşbûna vê rojnameyê heye tiştên diber me de diber çavê me de diber nêrînê me de ew ku em karin bibin yeke rojnameyek giştî û tev hestê me ser vê ye hevalên me jî tev armanca wan li ser vî hawayê geş dibe û amedekariya me jî bi rastî ser vê esasî didome. Baweriya me ew e ku demekî Kurd de em ê bigîjin armanca xwe. Di nav me de hevalê me belê. Birêz Çelebî hûn damezrêner a yekem rojnameya web internetî Femîn Kurdin her wiha di damezrandina kovara îştar de jî werolekî berçav lîstiye. Gelo tê vê maneyê ku di rojnameya baz de jî em dê zêdetir pirsên jinan pirsgirêkên bi jina Kurd ve li Bakurê Kurdistanê heyî feminîzm em dê li ser rûpelê rojnameya baz bibîn. Bi rastî feminîzm di rojeva Kurda de pirsgirêkek giring e. Boy wê me Femîn Kurdê ava kiribû nêzîka di sala jî berdewam bû Femîn Kurd û karê gelek baş jî kiribû nêrîna min. Ji polîtikayê tev Kurdên Bakur jin lê amade bûbûn, ji civakê gelek jin lê amade bûbûn. Ew gelek hestê wê baş bû û tiştê başî çêkiribû. Ne ber ku ez tenê lê bas nûçeya rojnameya me bas û hevalê me tev jî ser vê pirsê ser pirsa jinan tev heste wan heye ku karê baş bikin û ev pirsa jinên Kurd ku kişekî jî çareser bibe bira rola me jî tê de hebe. Armanca me ev e ku di rojeva Kurda de em pirsgirêka jinan bînin ziman û çi meseleyê wan çi problemê wan hebe em bînin ser rûpelê xwe bînin ziman. Ji heya niha jî asas ew di çarçoveya vê rojnameyê de ne pirsgirêkek veşartî bû. Lê ji îro pêve bi destê rojnamevanên me yê jin û êdin jî em ê ser vê pirsê gelekî bimînin. Belê dezgehên ragihandinê dezgehên ragihandinê formûlekirina rewş, hest û zimanê civatê ne jî her wiha. Lê medyaya Kurd li Bakurê Kurdistanê bi taybetî wisa hatiye zanîn ku her di navenda xwe de pirsa siyasî girtiye dest. Nirxandina we di wê babetê de çi ye? Gelo medyaya Kurd li Bakurê Kurdistanê forma xwe pêwîst e neguherînê Birêz Çelebî? Belê, yani asas rojnamevanî gelek girêdayî siyasî ye. Lê rojnamevanî divê ku di rojeva rojnamevaniyê de tiştê global jî hebin. Ew bi hestekê demokratîk, hestekê rojnamevanî wan tiştê global jî bînin ziman. Ne tenê bi ser siyasî bi hêzê siyasî girêdayî be. Yani rast e rojnamevanî gelek girêdayî tiştê siyasî ne. Lê divê ku rojnamevanî de tiştê global rojnamevaniyek giştî jî bê ava kirin. û nêrîna min ev e ku hêdî hêdî be jî di rojeva rojnamevaniya Kurdî de ev dest pê dike û bê deng namîne.
rojnamevanên nû an jî ürînê wan de em dibînin ku xwe digihîjin dinyayê jî ez bawerim ku di ber wan bê vekirin divê varê de gelek pêşkevin. Yani divê ku dezgehê rojnamevaniyê jî li ber van pirsa vekirîbe. Belê ger em bigirine destan niha Lê gava çend, got mirov kom- rojnamevaniya Kurd li Bakurê Kurdistanê dinirxênî. Mesela gelek pirsgirêkên civatî ê ku li Bakurê Kurdistanê heyî girêdayî wê nüfusa mezin ya li Bakurê Kurdistanê 25 milyon Kurd. Nihal aliyekî pirsên entegrasyonê, pirsê hemahengiyê, pirsên awareyên li Bakurê Kurdistanê, pirsên ku şer li rewşa derûnî, li rewşa gencan, li rewşa jinan, rewşa perwerdeyî, li rewşa zarokan ku dikê heye, her wiha pirsên çandî, pirsên hunerî, pirsên mesela sînemayî, pirsên edebî, ev pirs di medyaya Bakurê Kurdistanê de mixabin bi awayekî gelekî qils têne dîtin. Yani medyaya Kurd li Bakurê Kurdistanê perspektîvekî wisa jî gereke ji xwe re venekê birêz çele. Yani rojnamevanî gelek bi pirsgirêkên bijûl dibe. Di ber wan de gelek astengên mezin hene. Wek ku we jî got di warê ekonomiyê de, warê civakî de, warê kulturî û siyasî de di ber wan de gelek astengê girîng jî hene. Yani yek ji wan jî rejimên awarte jî li ber wan dibe astengî. Yani hinek di destê rojnamevaniyê dere ku wan bertaraf bike û berxwe veke. Mesela tiştê civakî dikare têxe pêşereja xwe û bi wan re tekoşîn bike û wan ji rêya xwe paqij bike. Lê hinek tişt jî hene bi sîstema girêdayî. Gerek sîstem ber rojnamevaniyê ya Kurda veke. Mesela rewşê awarte, siyasiyên awarte gelek astengî derdixe. Lê tiştê ekonomîk jî li ber rewşa rojnamevaniyê astengî derdixe. Divê ku dezgehê rojnamevaniyê gelek berfireh hebe ku li wê derê Kurd rojnamevaniyê Kurd geş bibin. Gerek sermayedarên me li ser vê pirsê jî piçekî bisekinin. Belê her wiha niha birêz çelebî yek ji pirsên bêguman pirsa got bi sîstemê ve bi destilatê ve bi tadeya li ser rojnamegeriya Kurd re heyî babeteke lê babetekî din gelekî giring û Kurd bi xwe dikarin biafrînin. Medyaya Kurd bi xwe dikarî biafrînê. Mesela li medyaya Bakurê Kurdistanê bi Kurdî bi xwe gelekî kêm tê nivîsandin û medyaya Kurd divê pêşengiya bikaranîna zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê bike. Ew yek jî li medyaya Kurdî gelekî qils tê dîtin li Bakurê Kurdistanê. Rast e yani tenê asas nedir rojnamevaniyê de ev pirsgirêkek mezin e. Ev di jiyana Kurda de tiya a Bakurê Kurdistan de gelek problemek girîng e. Yani sebebê vana hene. Em karin sebebê wan jî bêjin lê ana ne girîng e ku em behsa wan bikin. Lê tiştê ku em karin zimanê Kurdî piranî bi zimanê Kurdî karê xwe bi zimanê Kurdî bînin ziman. Ana minak bas heftenameya basê bi di şeklî derdikeve, bi di zimanî derdikeve, bi Tirkî û bi Kurdî. Me mecra xwe vekir ji bo Kurdî. Em dixwazin Kurdî li vê derê geş be û nivîskarên Kurd nivîs zêde bin, rojnamevanê Kurd nivîs zêde bin. Yani dibe ku rojnamevanî jî bê bi Kurdî bê kirin. Yani wan tiştê din jî erê probleme astenge li piçekî bi me jî girêdayî ye. Her ku em ji wan zemînek vekin ji van zimanê Kurdî re ez bawerim zimanê Kurdî jî geş bibe û divê awatê de jî gelek bidome û ew ürünê baş bide yani ez war difikrim.
ji xwe birê Çelebi min xweste zweyekê diyar bikim got hûn tiştên got bi me ve girêdayîne em bikaridin ji çareserkirina wan pirsgirêkan ve em dest pê bikin. Lê li aliyê dî gelo ji aliyê desthilatê ve ji aliyê sîstemê ve bi taybetî piştî pazdehê tirmeyê piştî hewldana derbeya leşkerî li Tirkiyeyê gelo aloziyên ku ji bo medyayê hatine derxistin li Tirkiyeyê bawayekî giştî ji bo rewşa medya Kurdî çawa çêbû ger divê babetê de tu hinekî me ronî bike. Piştî pazê tirmehê siyasetek tund li Bakurê Kurdistanê tê domandin. Yani ev li ber çavê ku herkes ji vê herkes ji vê tesîr dike bandora vê li herkesî dike rojnamebaniya Kurdî jî ew e. Yani tê nîqaşkirin û tê gotin ku ew sistema Türk û yê din li ser piştî pazdê tirmehê gelek bê antidemokratik bû û jiyanek ber siyasetê ber rojnamegeriyê piçekî teng bû. Ev asas bi demokrasiya Tirkiye ve têgirêdayîn. Lê tiştekî werê heye li ser civakê jî li ser rojnamebaniya Kurdî jî tê nîqaşkirin ku ev bandorek menfî dike û em jî dibin vê de tesîrek jê dibînin. Belê gava ku medya Kurdî gava medya Kurdî xwe bi Kurdî tê nêzimên gelo ew yek li Ankarayê fobiyekê durist dike matirsiyekê durist dike ku Kurd dixwazin mesela bikaranîna zimanê xwe yani formülasyona xwe neteweyî geştir bikin ew jî matirsiyê li Ankarayê durist dike gelo ev bîrûrayekî rast el gora beraber. Yani Kurdî dibe têkev rojevê bi hestekê xurt ku çika pêşkeve bi Kurdî ziman anîn berme jî bê vekirin. Yani meriv nikare bêje ku li ser tenê li ser zimanê Kurdî astengî heye divê rojevê de. Yani em ana di rojevekê rastê teng derbas dibin lê dîsa jî jiyan ber Kurdî ve bi sedî set ne hatiye girtin. Em dîsa karin bi serê kar bikin û bi sîstemê jî bi zimanê xwe mijûl bibin. Yani ber veya her ku ser sistemê problem hebe asas astengî ku em derdixin yani em serê kar nakin ew jî problemeke mezin. Dibe ku em karê xwe tevî bi Kurdî jî bikin, bi sistemê re jî, bi karê rojnamevaniyê jî. Birêz Çelebî her wiha tê gotin ji ber ku rewşa xwendinê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê bi Kurdî di pozisyonekî di rewşekî qelstê ye medyaya kibernetîk, medyaya televizyonî dikare bandorekî xwe zêdetir bike di wê çerçeveyê de gelo ew medyaya Kurdî gobriya televizyonî mesela bernameyê xwe pêşkeş dike ji aliyê raya giştiya Kurd ve pêşewaziya wê çawa tê kirin. Bi sedan sale rast ser zimanê Kurdî hem qedexebûn hebû hem astengên mezin hebû lê medya deriyek wer vedike ku van astenga jî bi enerjiya xwe kare ji holê rake. Ji holê sedê sed raneke jî kare zemînek berfireh veke ku ber Kurdî bê vekirin. Lê rast e jiyana Bakurê Kurdistanê heya îro bi kurdatiyê nedihat domandin. Mekteb bi Tirkî tev bi Tirkî dihatin perwerdehî kirin. Bi Kurdî heya niha ziman ne fermiye.
ev bi Kurdiya ku peşketina Kurdî jî astengi derdixe. Lê medya rola medya ev ku kare hest û ramanê Kurda bi ser Kurdiyê bi zimanê Kurdî beke û ev rojî rolek girîng e, rolek neteweyî ye ku rola xwe bîne cî. Lê baweriya min ew e ku ana vê rojevê de medyayê Kurd bi zimanê Kurdî deriyek we vekiriyê ku zimanê Kurdî bibe zimanê jiyanê. Rolek wiha girîng li ser pişta medyayê heye û bi ramana min tîne bicî kengî heya dawî jî vê bîne ciyê xwe. Belê rola Baweriya min medya ew e. Kurdî taybetî rola medyaya televizyoniya Kurdî kariye bandorekê li Bakur bike ku Kurdî zêdetir bê bikaranîn mesela nêzîkahiya bi nivîsandin, medya, huner, çand a Kurdî re zêdetir bibe. Bêguman rola wê ya serekeş xwe ji bo vê ye ji îro de jî tê xuyakirin ku her çiqas televizyonê Kurdî rojnamayên Kurdî pir bibin li Bakurê Kurdistanê ev astengên ku ji gavadin ve em pê behs dikin vana hêdî hêdî ji holê jî rabin. Yani ew mecrayek wer jî tê vekirin ku ber zimanê Kurdî ew astengên xeberdanî ew astengên ku zimanê Kurdî bibe zimanê jiyanê hêdî hêdî radike. Yani li gora min mesela Kurdistan 24 bas nîvs misyonek wiha jî digire. Mesela bas nîvsê rojnameya basê nevî wê bi Kurdî derdikeve û rojnamevanên me bi Kurdî dinivîsînin huncenivîsên me bi Kurdî dinivîsînin vana bandorek gelek menfî li ser zimanê Kurdî dike û hêdî hêdî ez zanim ê vana ez bawerim ê vana di jiyana Kurdî de gelek tesîrên menfî bike. Belê gelekî spas birêz Hamiye Çelebî bire ve bira giştî ya rojnameya hefteyî baz ku ji Stenbolê Türkel. Zor spas, zor spas. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek din a Basîroj her şev.